خیراتن اتولیامن نوی من یک بنیاش از 1980 از بازار سیرت هاتم دنیای از لخواز این برانی ما گنده کی گلک داروبر آفت ده بو جبریو که yani tabii uzan her günde de zaruk peş para pe ahit şta çetkin yemiji despek amena vikaryan ki despekir vikaryan ki zarukatı xode ek çetkira pe ahit min tanur çetkirana sitil çetkirana bu vek listoka yani mitişmiş falan çetkirana zarukatı xode usam despi vikarikir duram dibistan gund xalas kir jberku yani dibistan tene gund tebu dibistana navin u guntine bu jiberiyo ki etçom İstanbul'e ji dibistana navin u lise müvedire xwan dura etçom Uludağ Üniversitesi İznik Çinicilik beşa Çinicilik müvedire xwan Bursa'ya İznik yani beri paytaxta Osmaniye bu dereki gelek navudan geç bu Çini le yani Almanca mına çekirina Çini ne gidi cudaya Belki mugam dest fikir malbata mecid gotana yani Çin'i ne kare kurdaya Çin'i atiye u Osmani vedre çetkin ev ne kare ki kurdavariye Almanca meci ev bu kumuzanıge bu kadanda u ve karyanı ki nakşe Kurdi ve nakşe rengel Mezopotamya mesele nakş kirana meyteb 2004 da min kadand zanınge 2004 da zaten Diyarbakır peşenga xwa yekem vedri vekir u vedri min dest kar kir 2005 da yeni yaşam atölyesi Giredayê Şaradariya bajarê mezin müvedire min dest mamoseti kir Vedri atölyeme de gelek kes hatın vedri kesin ku günde hatbun valekirin u jinin hatbun bindes hatbun yani zoraki hatbun nav bajarda vedri dijana min wa perverdekir peşi Ez hatım nahatım atölye xwa vekir min fırıncı sant belki efkaran ki gerek yani gerek tişlere lazımın gerek fırınam ruhebe axam ruhebe boyağım ruhebin belki ki kareki hineki baha yani hineki maliyeta ucu gerek zede min atölye xwa gava vekir min mamosetit kira aliyeki de jî min atölye xwa berdevam dikira من ماموستی دکراج برکو متخصص گله کسا جناز و کاری زینی وابکم از و پرورده کم اف کاری کو 7000 سال بری کردستانی باجار دیاربکر و نقشه ارگانی هاته چکرین و جاره کم جدس جنا هاته چکرین متخصص و کاران کلی ویران که بردوام بکم گله شاگردیم پرورده کرین از گله سرفرازم جبوکو او شاگردیم پرورده کرین Evacın çişten gerek hoş şekerin. Ana şagirtekimin mamosetitke, evci jina perverdetke. Şagirtemin hene bam mıntıkabitin. Evci karin çini, vi kare, vi hüneran ki berdevam tikin. Atölyeme Diyarbakır tanıştırmala dengbejaya ana vedere em kare haber devam tiken. Unzanın 2 sal beri dema Suriye'de gelek çalakil vedre çevun. O atölyemici gelek zarar dit.
جبر که من اتولی خو من واله کردن یه من چهار هب اتولی من هبون پیشیا دما سوریده انا اتولی که من تنمایه اوجی tanıştım mala denk beje ez vedir ana kare xo berdewam dikim û dîsa jî mamostetî dikim mamostetiya zarokat dikim ana ji ber ku ew kêfa ku min zarokatiye de min ji xwe dîtibû ez dixwazim zarokê dî jî vê keyfê bijîn û ji vî huneran kê hez bikim ez ana dixwazim ji were berhemekî kurdewarî ez xêz bikim navê vê berhema min an kê memûzîn e memûzîn uzanış bo kurda yani Ahmedê Xanê wisa dibêje min dixwasta min kurda min bide naskirin tevayê dinyayê min got ez çap bikim ez ji xwe re evînekî peyda kim evîna memûzîn ser evîna memûzîn aslında çanda kurdewarî jî da naskirin Ahmedê Xanê ez jî dixwazim va berhemê xwe çanda kurdî tevayê dinyayê bidin naskirin ji ber wekî ez ji bo we îro tabloya memûzîn ez ê çekim wek jiyanê aslında karên çînî mirov carekî mirov xetayekî bike nema tê afûkirin evan kê jî mirov tu derziya mirov ba hev dide mirov xeletî mirov de hep derzî mirov taniştî nêzik taniştî hev dibide ev xaxizan kê qul dibe û nema tê emilandin ji ber wekî divê mirov gelek mirov dîqat be ev karan kê ji bo konsantrasyona insana tişekî gelek baş e ji ber ku ji bo derûniya insana jî gelek baş e mirov vê an kê mirov pir konsantre dibe wekî dî mirov tiştekî dî nafikire ez ana vê an kê derbasî ser seramîkê bikim ev seramîkan kê jî gelek kes ji var dibêje fayans lê evan kê ji axê tê çêkirin ev ne fayansın çînî seramîk porselen û ev tev ne wek hewdîn ev gelek şewdî cuda ne ev axekî cuda tê çêkirin pêşî carekî hevîr tê çêkirin qalbê vê tê sandin û dûra davêjin firinê ji firinê derdikeve du roja firinê dimîne derdikeve tu tevê dir û em jî serî em ê karê xwe ana çêkin ez ana şablonekî denîm serî ez ê xêz bikim dûr ez ê boyax bikim dîsa mirov çêdike divê mirov baş bizanbe ku şopa wê tev derketiye an derneketiye Haydi dikkat edelim kaç şey bu ya çene bu ya gelek kaç şey bu ya tamam gelek başlıyor bu ya ana idem kontur mücadele bejin yani kontur bir kişinin ev tabloya me ana me boyax kirî
مخیز کری که تفرنه ده درکت داوی ده tabloya me o sahate çerçeve kirin. Tablom ki tabloyu ki galeriye yani evina memuzin virda hatiye nakşandın. Hatta deste matı miji gordile kam kamilant tülü bergeva tabloma kadiya.